Dema vaxtaş temaşavanê hêja du çarpet me silav û rês bernamekê zinê de bi zindî pêşberê warin hêvîdara me bernamekê serketî bi hevgiran bindar bikin. Temaşavanê hêja îro du mîvanê me yê qedir birin. Mamoste û Rewşenbîr, Kek Mamoste Ömer Özmen û Mamoste Hak Halit tembîr li pêşiya me ye li kêleka me li stûdiya me ye. Her du xêratîna wan her yer dikin. Ser serata seva hatin. Kek Halit kerem ki Kurt nasandina xwe û biçekî ji bo medya çarpar medya diyariyê temaşavanê me bikin û piştre em ê derbaseke mamoste Ömer bibin eger hûn bixwazin dikare rastserastî beşdarê ew ê bibin rojevê jî bibe kerem ki. Belê spas bo pêşvaziya we û silav kek Ömer hêvîdarim ku bi her bernamekî berhemdêr û serkeftî bibihûrînin. Ez karim xwe wek yani hişmendiyekî wek Kurtkî ketkar hişmendiyekî salên heftê pênca heftê êşê û girtinê û zindana salên heştê û zulm û zora salên nodî û hêviyê salên nodî û mixabin jî em ê bêjin piştî 2000 vir de cihînkî şikestina bi zava Kurd û bi hêvî û hîn jî ku em bikaribin ji bo gelê xwe û ji bo welatê xwe xetkî netewî û neteperwer biafirînin û em bi vî şoreşê berdewam bikin. Ez karim xewandî binasînim. Spas. Gelek spas Kek Halit ser çavat bi xêratin carekê dinê. Mamoste Kek Mamoste Ömer Özmen kerem kin cenabê we Kurt nasandina xwe bo çarpar medya bêjin û kerem ê derbasê rojeva. Ez di destpêkê de ji bo amadekirina Çarpel TV ji hemî xebatkara re silav û spasiyên xwe pêşkêş dikim. Bi rastî ez pê bextewar bûm gelek dilşad bûm ji bo ku wek Kurd jî êdî bi medya civakî re hevdûnasî çêkirin ji bin bandora çapemeniya totalîter rizgar bûne. O êdî Rewşenbîr siyasetmedar dikarin bi vî kanalê dengê xwe bigînin civatê. Ez ji bo wî dubare ji we re spas dikim. Ez Ömer Özmen ez jî destpêka salê heftê de beşdarê Tevgera Bakurê Kurdistanê bûm û mamoste me lêkolênerim bi qasê xwe min di hinekî sazî û dezgehên Bakurê Kurdistanê de cî girtiye û girtin, eşkence, sirgûn kirin. Ez naxwazim zêde dirêj bikim. Me jî para xwe jê girtiye. Ez demekî li Ewropayê mam. Di çend tevgerê Kurda min jî girt. Rojname Peyama Kurda min nivîskarî kir. Bir sal li Tirkiye kovara serbestî de min xebat kir. Daha berhemê min hene. Yek bi navê çend peyam ji Peyama Kurd, yek jî bi navê hevalname pirtûkekî min ê mîzahî çap bûne. Di destê me de çend pirtûkê din hene min hîn çap nekiriye. Diyar e ku Rewşa Bakurê Kurdistanê di warê çapemeniyê de xeteriyê de ye. Ne evekî pêşdaye. Pirtûkê min amadekirîn elba min sikinine. Ez bawerim bes e. Spas. Baş spas mamoste. Temaşavanê hêja wekî hûn lê temaşa kin du mîvanê me qedir bilind di salê hefteyê vêr de di nava bizava Bakurê Kurdistanê de ked û xebata wan êş û kelemê wan bi têra xweşciyanin. Em ê niha ji Kek Halit dest pê bikin. Kek Halit tekabata hêzên Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê çi bû? Çi rewşê dayê niha çi ye? Hûn anagorê xwe dikarin pişek şîrova bikin kerem ki. Belê. Kurd dîsanê serkeftin ji bo medya çarpel û bi rastî karik û xebatkî baş dikin û dê dest pê bikin. Belê tevxebata Kurdistanî û xeta netewî dixwazim wek metod çend gotina berê bêjim. Wexta ku me re xeta Kurdistanî nîşan kir bi zava Kurdistanî nîşan kir şaşiyan mere rastiyan jî dikarî derxe
ama Kurt berebêjî ku mixabin taybet em serba Kurd axivin di vî bizavî de em wek şoreşker û bizava Kurdistan hîn neber biçavin lê em hewl didin ku em bikaribin vî xetî disanê biafirînin. Ji ber vê yekê çend têgehê nû dixwazim wek xwe ez tibî difikirim ku çi dibî, çi bû, çawa dibî. Yek jê dixwazim bêjim ku min wer ez difikirim ego politik ne ji o ego politik ku rêxistinê em ê bên netewî an jî rêxistinê niha deshilatdar zêdetir egoyê rêxistinê xwe û plan û plansaziyê xwe bikartînin. Yek jî eko stratejîk qesa min ne ekolojiye ev kesê ku dibên ekolojî qesa min ew e ku xwe bû xwe govend girtinin erê govendek heye lê ev govenda ne govenda me ye ne govenda Kurd û Kurdistaniyê ji ber ku krîzik zêde heye hem li navnetewî hem jî welatê me û Tirkî. Normalde divê di vî hawî de ev krîzana şerd û şurdê xwe, ramanê xwe, plansaziya xwe em bikar bînin. Em bikarbin biafirînin. Lê mixabin gotinkî sêmiyê dixwazim bêjim doza Kurdistan zêdetir pişt salê 2000 de li Bakurê Kurdistan bû kadroyek ji bo berjewendiyê dewleta Tirk. Gotina kadro bi min pir girîng e. Yani doza me hat li kadroya Ankara sekînî. Mana kadro doza kadro çi ye? Mana doza kadro ku tu daxilî siyaseta nav Tirkî bû, stratejiya wan bû, bi her hawayî te ew şopandin, rojeva wan şopandin, stratejiyê wan parastin, wê demê em ji kadraya ji bo welatê xwe û doza xwe de ketin, em bûn bixabin kadraya desthilatdar. Ji ber ku îdî doza gelê Kurd û Kurdistan bûye mijarekî damnetewî dibê em bikaribin Pirseke biçûk divê navê bike ji belkî bi rexandama ji bêkijin tê gêştiye ve got ki salê 2000 da yani guharandinekî dinê çi esasî çi guharandinekî esasî çi ye şikestinekî kur heye û kadroyên gêm giredayê Ankarayê çi bû. Pekî berya vê tiştê heye yani berya 2000 bi zava Bakurê Kurdistanê şikestina wî çi bû ew mesele çi bû li wê derê ku da ku me mera ya bikar bi şîrova bike bêjim bên wê derê kirem kin. Berya salê 2000 hêvî û tevxebat pir û hindik li Bakurê Kurdistan di nava Kurda hebû. Ez naxwazim têkevim nav dîrokê salê heftê malûmin salê heştê zîndana Amedê malûmin piştî şerê çekdarî malûmin lê mixabin piştî salê 2000 ku taybet jî bûyera îmralî bikar hat jê vir de siyaseta Kurdî serdest em dibêjin em ê werbêjin siyaseta Kurd mijar û stratejî û paradigma xwe guheran. Ji ber vê yekê çi legal çi îlegal bi temamî loma dibêjim em bûn kadroyî dewletê dagirker. Divê em bikaribin ji bo doza xwe, ji bo stratejiya xwe, ji bo gelê xwe ji nûv de xetkî netewî biafirînin. Mixabin xeta netewî vî wayî de em lawaz ban. Hinek di ser rêberê xwe dixwînin, hinek di ser kadrê xwe dixwînin, hinek di ser bername wê berê ku we beşdar bû we gelek kes axivîn. Ez naxwazim têkima mişana lê herî girîng ew e ku em bikaribin dîsanê xeta xwe Kurdistanî bi ser kevin ku em bikaribin di vî qeyrana namnetewî dunyayê de karta xwe ji bo gelê xwe bilîzin daxilî lîstikê bibin û em bikaribin bi ser kevin. Baş mamoste yani ji bo van tiştekê ve destnîşan kiriye ber bi hevdû da werin hevdû tamam bikin mera çawa dikarin bêjin kêm bergen heştê ye di berê heştê ye sedemên yên şikestinê sedemê lawazbûna bi zava Kurd li Bakurê Kurdistanê sebebê esasî çi bû ya ji tevxebata yekî yên Kurdistanê çê nebû çi bû yani bi çend hevoka dikarin ew zelal bikin.
بدیا هشتی هولدان پر زلال و خوش و گرینگ هبون مثلا یک تیبی من امی بیشن به ترکیه گوتن او دگه یعنی بری هزین اتوی لی مخابن پشتی داربا لشکری و کو ترانی ریخستان افا گهاندن روجاوای کردستانی باشی کردستانی و کو هیوی او خباتا خادری کودناوا ولید تمان پر زیده بون هر دم لهیوی بون اما مخابن پشتی هشتی چاراک و پککرات یعنی شرو ورده و یدنه دوی هاوی ده تیک چون پرانی ام کوچبر بون ملتجی دوی هاوی ده دم کی درش ناور هاد ناوی خباتی پشتی 2000 کو کنسپت شنو ده هاد دانی کرن جی گوتنامن ام بون kadroyu ki Ankara ezber dibêjim. Ez dikarim vana zaral bikim. Kerem xura. Biçektici ev bikin. Mesela kadroyun yeni Ankara çava bu biçe şeveyi bu. Evi biçekici bu temaşavanı me ev bikin. Yani em naxwazin yek münakaşa betişir ki bir temaşavanı me ji bigêjin. Ana gorî jî pir xwe bikin. Kerem Kemal. Belê. Ya dixwast birasî dulê me dixwazî ku niha yek şwan havanan jî hevana ku me re hevdû diskusyon bike. Lê ez ê bêjim. Mesela wek niha وقت جبر به ترکی دبیدن او ترکیه کو یا قاشو به کردیا ما قاینا بی شما دزینن گود بین ازبر جبر خوش بیر کرن مثلا امی بین خباتا لگال herkes bina hedefe zani ama hedefe li peş perdiye li paş perdi esas xwedî vî işî HDK heye berê HDK ava dibî ku çend derba Muser Ertuğrul Kırçı nivîsan yani Kongra gelî demokratik paşê wek beşdar HDP ava dibî yani beşdar dibî paşê jî HDP ku jê dibin bileşen yani kesî hêzê ku beşdar dibin di nava HDP'de cî girtin wî warî de esas tiştê ku em bikin û ku êgî pêwîst e ku em bikin dibe em wek berê Kurd û Kurdistanî li hev bikin li gel hev bin paşê em bikaribin ku em li ser masê şerd û şurdê xwe bînin nava bazarê lê dema ku HDK ava bû Kurd wek destekî xistin nava HDK paşê binya HDP jî DBP ku niha nav dengê yutine dî warî de ez dixwarim bêjim ki em bûn kadroyê Ankara mesela rojevê etkarin çend mînakir rojane bêjim ku mesela em bêjin Batmanê û Sakarya Dopêr êrişî karkerê ketkarê Kurd kirin bala min kişan pir eyb û şerm e ku yek nikarî bêje êrişî yek sebebê vî êrişî Kurd bûne bêj bi navê ketkar û karker bi nav dikin ji çepê wan heta rastê wan heta dîndarê wan oldarê wan mixabin rewş ev e Belê rast e yani divê warê de mîsoger hinek tişt ew e sedî sed divê warê de lê ki yekên pêşberê wan jî disekinin jî hene her çend dibêjin hêz nebin bi quwet nebin kadrodîtiya hinek rêxistinê yê yasayî jî heye yasayî em gora ew ê dibêjin yan yasayî navnatewî dibêjin wekî em mînak bin wek Parti Azadiya Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê Parti Sosyalîst Kurdistan li Bakurê Kurdistanê Parti Demokratê Kurdistan Türkiye bi navkirinin ya jî bi navê Parti Demokratê Kurdistan Bakur henin platform henin hinek hêzê dinê henin yên şexsiyetên Kurdistanê bi vên tiştê dixwazin berûva dikin her yek ji alî xwe de kad û xebatê wan jî heye ez bawer dikim vê bûyerê dawiyê da jî yên Sakarya jî rûdanê lê da yani mijatperestî ki yên kûr e carekê dinê divê derê de Parti Azadiya Kurdistanê wekî yên navenda wî jî daxuyanî xwe ji bi rêya giştî de belavkirin danê gelo evana têr dikin ya têr nakin belê min agahdarî wan jî xwendin mutlaq reaksiyon ki başin lê dema ku ez werim ser wî mijarê yani ku xeta netewî yan jî ev xetê ku xetek em ji xwe dibêjin Kurdistanî divê em çi bikin min demadinê jî got divê
بیامن دبی ام جبری خو هنکی بگهری ام کارم خو با آفرینن بیامن هنکی سیاست باکور کتیه پر قالب تنگ به چه هاوی زمین و شرد بن دوزا کردستان شبرگو پر بلابون دبی ام وقت پارتی و روشنبیر و کس و جواکی کرد و کردستانی خو بگین وان دارا شبرگو مثلا او سیاستا کوت بیجیم بوم خادرو ناوی ماید ناوی گله کرد کردستان دانین جواکو کومک مثلا کجکه کردستان topluluklar birliği em ne civaku komikin em ne tevin em xwedî welatin em xwedî çanda herî qedîmin em xwedî axu û dîrokin ji ber wê yekê dibe ku va dostana beredarana tev û rewşenbîrî tev û partî û siyasetvanan bikaribin hinkî nûjen plansazî û zimankî nû pêda bikin ez zor difikirim mesela yek jê diaspora Kürt ya min potansiyel ki pır mezene li kim dimini yaji siyasetvan vana hangi dur dibini anji ev duri siyasetvananı yaji parti siyaset ne tane bir partiya yasal kanuni anji ev bikin düdü emmi bir hukuknası Kürt galo haku bir yer çeydibin haku kavmi çeydibin tür rehkasını hukuknası Kürt li derve li hündür henin çedikin bir çava xatana te pervigiri dedin an bir çitlik evan henin sisi sazi plan sazi perverdeyi ne şerta kumere endami partiye kebi acab em çedikin ve xo gian çuqa gündi vesaire şberku mesela skali minan ki bidim pertukik هبو دو روز رمضاني ترك نيسان بون مخابن براني جراجي اوجي دنيبي سنن كالكي كوشقول بيك كوشفر ببوكو غوندي ون هاتو شوتاندر لمرسيني دبي كي دماكو قلت شوتي دبين ام بهيفي بون مال شوتين ام بهيفي بون كت شو خود شو بوك شو قيس شو ام بهيفي بون li ez hatim Mersin û pêve roj ku neviyamış min got ki dede ne zaman sinemaya gidiyoruz yani kendi em dişin sinemayı ve demê me fam kir ki êdî em hêdî û bêtir bi metresiye em dihellin ji ber wê yekê dixwazim ku siyaseta Kurd û va partiyana van biredarana em hemû daxil em xwe bigînin hemî beşê civakê rewşenbîr hukuknaz zanist bürokrat mesela pirskî me heye Dîroknasê Kurd xebatnê pir baş dikin. Em dixwînin, em dişopînin, destê wan sav. Lê mixabin çima rêxistekî me dîroksazî, dîroknas tune ku em bi vî hişî, vî hişmendiyê bigijînin gelê xwe. Wek dema hûn dipirsin, dîroka me nêzik, plansaziyê me derve, plansaziyê me hundir, çima em wanî lawaz bûn, em ber kuletê kişandin, vesaire vesaire vat sana vam jara dibim hamiya zelal bikin başıma müstegelek spası ve minake ve her dahi birasici yani tekçü demek ki cevaki ser axaxo ya ci ser kokaxo şinne ya ci kokaxo dur bu keve zaman ji usayı de netebeki de yin serekeye ya minaki serekeye heviyo ramane evi dişkine اجازه كده بگرم سر جنابه و خو آواده بکنم هینا پرسیمه هبه ام بعد با کردستان ما مستا عمر عظما ما مستا کمون تبینی خو نرینی خو درباره تفقابات باکور کردستان بریا هشته و جوی دست به بکپش را ام دروازه وان روزاجی ببر کرم Demek bas. Ne bira tebkabat çiye? Tebkabat rahmetli Edip Karahan beri 5 salı tespit ekikiri bu min dinlevis ekibi de kand ana başlay biramın dibecelli dış tehlike derva topyekün potansiyeli milli topyekün yani hami sınıf hami ol hami mezhep hami grup behevdura li dış tehlike derva ravesta.
از طبقات بیا فهم دکم ها گلو باکوری کردستان ده اف تشت هاتیه پیکانین آنا نه هاتیه پیکانین جبو چه نه هاتیه مخابن siyasetmedar Bakü Kürdistan, Ravşanbir Bakü Kürdistan, bu kur standartı cihaninin kıslani heye, yek. Duvar zihni da başlamayın heye. Jboça heye. Nadama meruf bu kaza. Potansiyeli kay milli bigine havdu, dve meruf diroga kay. Abuja milleti kay, sosyoloji milleti kay, çanta milleti kay. Referans bigre bu bir proje amade bike. Ana tevgera Bakü Kürdistan bu bavariya min ji dervay rêxistina azadî 1920 da salê 20 da hatiye damezrandin. Pişta têk çûye. û pişta tevgera Araratê ew jî xwedî misyon biye lê dûra tevgera Bakü Kürdistanê ez dikarim bêjim hemî ji dervay sosyolojiye, ji dervay çandeye, ji dervay kültüre, ji dervay dîrokê. Çawa dîrok? Devam merif li modelê cihanê dinêre gelo tevgerê millî bi çi away serkeftine, bi çi away hatine rêxistin kirin. Ez dikarim du mecrada binêrxînim. Mecra yek, mecra Avrupa navî ne. Di sala 1789 Şoraşa Fransız da dest pê kiriye. Di wî mecrayê da sinifê burjuva heye. Burjuva xwedî hêzê aboriye, perwerdekiriye û bi got rasyonalîte bazirganiyê li ser milletê xwe dikare nüfûz bike. Milletê xwe rizgar kiriye. Kiriye devletê netewî, netev devlet ava kiriye. Ha beşên ku cihanê yên têda rasyonalite bazirganiyê nîne, sinifê burjuva nîne, divan civata da sê kategorî ji milleta da pêşengî kirine, tevgerê millî saz kirine. Ev kategorî kîne? Yek, aristokrasiya dînî, yani aristokrasiya olî. Duyemîn ekspert. Ekspert yani kesin bijarte. Sêyemîn sinifên perwerdekirî, sinifên navîn yên perwerdekirî. Ana tevgera Bakü Kürdistanê di rêxistina azadî da ev kesanan e. Aristokratê olî ne jî bi cî Ravşanbîr navda cî girtine. Yani dikarin bi gor sosyolojiya milletê xwe projeyekî millî çêkin. Lê mixabin ji bo ku konjonktür ne destayî biye têk çûne. Pişta tevgera Araratê hatiye sazkirin xwe bin. Ravşanbîrin, ağane, şeyxin, begin ji ber tadaya devletê Raviyane rêxistin ava dikin, tevgera Araratê saz dikin. û piştra Dedeko hatiye damezrandin. Hatta Bediye Dedeko'yê berxedana Dêrsimê da hemî aristokratî dînî mütegalî ve bandora xwe wenda dike tên şikestin. Ji 1938 têkçûna Dêrsimê hatta destpêka salê 60 vemirandin heye tu tevger çê nebiye. Piştê salê 60 sinifên perwerdekirî dikevin gasîna siyasetê, saha siyasetê. Dede Ez bawer dikim di mamosta da problem ki yên teknîkî çê bû alikî ez micarkê dinê vegerin ser wê kek halit. Ez carkê dinê dixwazim vegerim ser cenabê we li Bakü Kurdistanê mamosta cî hinek şe destnîşan kir ez ê pirsa xwe li wî jî cenabê wî jî bikim carekê dinê eger carkê dinê veger stûdyoyê li Bakü Kurdistanê yên destnîşana hereketên millî kiriye behsa xwebûnê behsa em bêjin agiriyê û serhildanê em bêjin li Dêrsimê qewmê pişt şikestina ji xwe
berkudana Dersim'e bedengi ki gelek süreç şeydi böyle Bakırı Kurdistan'ı. Mamoster rast çu Dedeko serb mesela Dedeko hecai ki bir milleteye demek ki Kurt jiya le tesire ko hatta iroju heye. Le beriye Dedeko'yu ev heye. 1965 در لباکوری کردستان حرکت که ملی به سروکاتیا یا به دست به سروکاتیا امبیجن یه پارتی دموکرات کردستان نیه ترکیه لوی داره تملیات آبیتن دوی وارد اون چه فکرن چه دویجن گلو حرکت ملی کسبونا وان بو تکشونا باکوری کردستان anca yine hareket milli yeşi hareket netevperver boç şikestin xuarın her çendi ev bucum ve ki koybun yani bejin hareket ki gelek milli le jardan şikesteki xuarın ocar kidin lxuba negeriya kerem kırmam usta. Böyle. Rast sala 1950 de TKDP li Bakur avad bi. Piştiden ki kin nemir Faik Bucak دبی سروکی تقاضا و پاشه به لیستکی تی کشتن. نه دبی انواعش بیر نکن راست ماموسته وقت دیروک وقت زمان اکادمیک ناو دیروکا نیزو پیدا چو سپاس. پشتی اف پیشبچونه دبی ام بزنم که هر دم دو خط لکردستانی چی بودن. یا حالت. ها. İcazat verdiğim eğer bir iznatacı ve ezber gördüyse ser babası biraz tamam bak işte ne kadar sonra teş belki evi hata yüzüdüçe. Kerem. Spas ki bana tamam baş bu evde. Mamusta la evde ma bu şu da koda ma bu mesela da kod Bakırı Kurdistan ki tesiri ki gelek eraniye o demek ki Kürt le tesiri ve hatta iroros hajotiye. O çeşitli dünya. Hareket ki milli var ki jbi ve şey bunu pişra benim bir rapor لباکوری کردستان یه حرکت ملی به ملی 1965 da tedam mazirande. Dve vare da tebini ve şey olsan berdavam. Kerem ki. Bugün evat kutkirin demek ki Kürt. Namen se kategori dest nişan kir. Aristokrasiya dini, ekspert, sınıfın perverdekiri. Dedeko kategoriya sınıfın perverdekiri. Jiboko aristokrasiya dini ve ekspert de tebgeri biz koçkiri. 25-28'dan da tek şuna. Be bandormana. Salı 5 da bermahiyin aristokrasiye bir partiya demokratera tekili çekiliye vek HDP'yin iro bir devletera konsensüs çekirne. Kadınov devleti de ifade kirne. Tevgera dedeko sınıfın perverdekiliye tatya saskının bugur sosyolojiya Bakırı Kürdistan'a ya cipci. Çava Dünavda hukuksan hana, mühendis hana, mamusta hana, melle hana, tavşanbir hana, khandaman hana. Yani bir sıra dema kutube ne tarihsin dikaba bin bandora dema şerre sar. İşte ezberiya ve cihanı destur bidin iki minak bidin. Daha Asya navin nahami bejayı Afrika'yı o rojelata naverastan. Az dikarım jibo serokatya aristokrati dini minaka nişan bidim. Yani harama Balkan'a Sertsala Noz'dan da dema tevgeri milli ava dibin hammi dibin finansal sponsorya kilise dana. O papaz rahip peşengi jeradikin. Bakırı Afrika'yı tevgeravi mesela Penaniyavan papazın. Damezlandına devlet İsrail'de hahamı sermayedar ciddiğin. Az varım ser ama 25 bak parantez ekibe bikim. Bakırı Kürdistan'ı derbarı tevgera 25 da enek nikaş ene. Gel o tevgera evet 25 tevgera peşenge rekısını azadı da hatiye sazkirinli Pişra benav Şeyh Said Efendi tezani. Na beş ekit vecin gel o Şeyh Said teni keze ki oldu be yan milli bir. Evya tevgera Bakur bari şeyli dike. Çava şeyli dike.
ne tane tevgera Şeyh Said. Hamid dozi milli hatta 10 sala dibin serukatiya aristokrati dini dane. Şeyh Said Efendi rastır. Merif ki oldara. Bugün hukuka şer'i mafi kurda parastiye. Li aliyetin milliye jibu kulisar ağa Kürdistan'ı be tevgeri Kürda tevdigere. Kürda tevdigere. Yani ev taybetmendi ne tane o Bakırı Kürdistan'ı. Hatta Mustafa Kemal bu kadar ama despetken tıka kadar dibece yegane hedefimiz anasır-ı İslamiye'yi gayrimüslimlerin çizmesinden kurtarmaktır. Yani ev argümanı milli Dinav Hamid evgeri dahane. İşte bu kut Bakır'da istismar zeyde ya duhazın tevgeri şah perçe bikin. Duhazın tevgabatı aslan bikin. Avan argümenta dukolur. Gele ki siyasetmanı Kürtçi te nagijin dibin bandora şer-i sardane. Yani ideoloji, çant, hatta ahlak bukur tevgerin şer-i saratiye damızlandır. Ne mekhabın iroji ne tane HDP PKK. Tevgerin şi dervay HDP PKK şi bu kazın ne kazın çalaki onu pratiki bukur nerine şer-i sardı doğma. Libe Kürtçe bir rızgar bun. Yak. Siyaset iro, dema iro da dibe bugur sosyoloji Bakırı Kürdistan'ı beta damezandın Jenuva. Bugur kültüra milleti Kürt. Jibuku di cihanı da her civat kadi formasyonu ki taybetiye. Yani tı civatı cihanı vak evdü ninin. Diro ki van cudane, çanda van cudane, kevne şopiya van cudane, örf adet geleneği van cudane. İca jibuku tu sosyoloji tevgera Bakırı Kürdistan'ı teneri Hind bin bandora şerri sardana. Az bavarım sedemi perçebuni rekısın acı ev bu yere. Yani jibuku. Çava rahmeti Edip Karahan ki dina bendamı dede koydu. Ders nişan ki diye. Dibi hami potansiyel. Yani oldar, handavan, sosyalist, İslami perest o hami grubun oğlu hatta etniki hatta grubun sınıfı dibe leser akaş bu da salatariye tabkabat ki söz biken. Ha arman ciyeke leser akaş da salatar. Ha gelo evya besa bugur minna besa. Sene besa dibe tevger bugoy hukuka navnatabi be bugoy peymanı nav devleti be. Rava be yani meşru be. O dibe demokratik be. Hammi ev grubu ku Linav tevgera milli da cid digrin dibe kadim mafu azadi ve keffe. Evya cid peyvist ku marif demokrat be. Proje demokratik be. O proje plural be. Proje rava be. Ji imaja terörizmi ji dürgüsti be. Ona damata van nirku pivanın da peşağa kıçu. Yani PKK bu gazi ne gazi. İro devlet Amerika PKK terörist peşirandiye. Ya gitti Avrupa terörist peşirandiye. Gele ki devlet-i Müslüman terörist peşirandiye. Dema tedilbijartına da bir hevkari çekir. Anci tüketi ben hegemonyavi tı ravatiya kavunda ki. Jipege giradi ki pergal. Ha jibu idbe jibana dürküz bi. Tani milli bugur divanı self determinasyonu. Çavaya metodu kahana serkabun on federalizm, on konfederalizm, on otonomi. Tıkari proje ki demki bir de peşya abgabatı. Lisar bir yani abderte kumungot metodu self determinasyonu dü tişliha ve müştereke. Yek rızgari ahir dedi desilatörü. Mesela ahir desilatörü. Dikara federal be, dikara konfederal be, an dikara otonom be. Ha ger eğer mellahevdün ekir, hem dikarım ve temi proje devlete giser bukhaşi. Gel konjonktürü destayı be. Yani tebkabat bir armancı be. Ve gidin. Tıbbi az jibo demokratize kirna tilki tebkabat tıkazım. Yani jibo demokratize kirna rozelatın abin tebkabat tıkazım ama natıştı falan.
باشه yani از خودم به دری بکنم داکو جه اوید درک ben نها تدیگیشن که باکور کردستانه تاثیره که شر سار yani امبیژن آواکرنا ریخستن یه مارکسیست لرنیست باکور کردستانه تاثیری که وین ارانی هیا تاثیری که ده ارانی هیا ام اوسا تماشات کن yani گفتن و تشی از در دکم اوان حرکت ملی نبود yani اوان تاثیری که ملی لسر او نیشن بر وسط تکچون اوان او بود لی امجار عالی دنه در تماشا دکن یین که به نرخین گردای چاند و هنر زمان ل باکور کردستان یا جی پارچکان دنه هاتی دام مثلا دوان دا جی پارچه بون چه دبه yani گر مرد کاره بجه که تنیا ایدئولوژیین ین دورین ولاتیمه بوی صدم تکچونه آن چشته نيدو به امکان سرزیده بکن انا باکور جدایه ها باشور روزلات حتی ادکارم بزم روزابا ایروینزی به گرانی وقت سیوانا ملی هیا yani çıkar rekızın hepinci bu kası Bakır Kürdistan'ı duvarı sosyalisti ve İslami perestliğe de ne atya tarif kirin. Yani ezcidi navda kadroen dema şerri sarda hatına perverde kirin. Rastla iro bak ideolojik diktatorya sınıfı karker ne parizin. Azadiya milleti kar parizin. Le tişteki ya. Dema mero demek ki direjde diyecek de şekil girt. Merhaba bu khazajini kara pratiki khoy salaki khoy pratiki bu karine. Tişte ki zahmet. Sani yek. Dedi. Bu kornerin hemen jiki cala nevisan gele ki reaksiyon şey bun. Jidder ve devleti kolonyalist inki misyoner biyani jinav tabgara kurda hene. Binav hatta dinav devleti da jene be abdura tekildarın bu perçebuna rekısını Bakır Kürdistan'ı provokasyon meşandını. İnki tiştana merif nikara. Demet abi de avkırın, ispat kırın. Yani cibotçı çünkü Serkaniyen abori az bavarım cihanı da seri yanza seraka Kürdistan'ı. Yani ne tane her çar devleti kolonyalist. Lisser Kürdistan'ı gele ki bizim global, bizim cirancı bandara kha nişan dedin. Lobi kısına ne yaptı gel? O men demek ki bir Türkiye nevisan. Mego be bandor kirin her kısına der vay PKK'ci vak proje hatya pekani. Be giranici misyonu PKK Bakur. Ne tane yani ev salih hafte verdan ev misyon hatya sabote kirin. Jiboçu. Anha maruf biz habri kısını İslami bida mezline bugur sosyoloji Bakur nine o kadar cihanı Avrupa'yı dacı ne ravaya. Tıbbi sabri kısını sosyalisti da mezlini disa ne bugur sosyoloji Bakur'a ne meşruya. Jiboyevi devlet cihan rekısına ne acize. Le tutama vak Mala Mustafa Barzani dvi misyonu milli tabgereki milli da mezlini devlet çedikin dikin dedi aslında çedikin. Abi zemini sabote dikin. Az bavarım salih hafte verda. Abi zemini pedeki hatiye sabote kirin dedi az ne zanım ana ayamın cenine çan salih. Az bavarım çar perçece şey buna atına perçe kirin. O debi abi zemin beta pakış kirin be paradigma ki nu ze tarafı aktörü nu ser rebaza Mala Mustafa Barzani beta damazlandı. Eğer ne ev baba gidine valayı. Bir yek duyamin ev tebgere dervay PKK dervay PKK Bakurji ev ciddi bir gazalal bikin. Yani bandora ideoloji ev İslami perestliğe derken. Ha çiğ mafi merhaba haya merhaba oldar be. Mafi merhaba haya merhaba sosyalist be. Mafi merhaba haya merhaba liberal be. An merhaba komünist be. Le jibo rüzgar kırına ağa jibo derslatya milleti kha merhaba nedine kha nada peşi. Bavadiya kha nada peşi. Ab halvasta mal kharab tane Bakır Kürdistan'da da pek atıyor. Yani derslerden ziyade çekiyor.
باش ما سپاس مالا تابا بگن وی دستوردان و سدیست اوه باکوری کردستان هر به تاثیر بیه جبر به سدمش برسامش بوی بو که داکو تنیا نه ناو خطا یه مارکسیست نیست یه اوان پرچبون تکچون چه بیه لین یه ملی داجی اوت چه بونه سدم میشه یک دست نشان وکر دستوردان دولت نوا تفکر باکوری کردستان مخابن گله خورپی حتی این روزی برداوامیه بیه هیا لی از شاش نفهم کردن مثلا از تفکر سوسیالیست رواد بینم تفکر اسلامی رواد بینم لی bu ku sivana milli bebe aseng evi bavediya xwe dini anji ideolojiya xwe sosyalist bixine peşa tevgera milli ev sabotaj ev dibe sabotaj ez bu destişe ana li Bakurê Kurdistanê yên tiştê vê tiştê berûvajî dikin jî heye ez wekî mînak bêjim Parti Azadiya Kurdistan xwe wekî berdewamiya tu kesê nabîne tu keseyatî em bêjin yên olê ya jî yên rêxistinê nabîne lê xwe berdewamiya du sih saliya li hemû parçeyê Kurdistanê yên erenî xwedî lê derkeve yani xwe Partî Demokratîk Kurdistan dibîne xwe Rizgarê dibîne ala Rizgarê dibîne xwe Dedekada dibîne xwe Partî Sosyalîst dibîne hemû çînayetiyên yên Bakurê Kurdistanê dibêjin em bi xwedî lê derkevin û yek tiştekî din jî dibêje dibêje li Bakurê Kurdistanê bo me bi me tenê ev tiş xilas nabe dibê tevxabatekî Kurdistanî hebe dibê çêbibe bu me tenê jî xilas nabe kadrê nû pêdivî me heye rêxistinekî em nêzîkî hevin bikaribin bi hevdûra kar û xebatekî bikin bi hevdûra kar bikin bikaribin bi hevdûra em bêjin yekî çekin ew tiştê şê bikin nabê xwe jî serokatî jî hemû tiştê dibe em hazirin pêşkêşê ewan bikin ewa nerînekî nûnin gelo li Bakurê Kurdistanê mezeka min tiştekî destnîşan kir yani ez paket şopinim bixazê xwe şopinim peratika wî jî da min cardin sêbara bikim du tişt li ser axa xwe desthilatdarî bi vî armancê newsa yek eger rêxistinekî îro li ser tevgera Bakurê Kurdistanê bandordar be bandora xwe hebe û bêje ez desthilatdarî naxwazim rizgarkirina axa xwe naxwazim ha dema rêxistinekî bi wî re têkeve nav tevxebatê ev ya rawatiya xwe wenda dike ji mecna milî derdikeve û ji bo wê divê taktik ve jî stratejîk ve jî merve ji van ewa dûr bikeve yani hêzê wan çi dibe bila bibe mecbûrin ku rastiyên hat matematîkê de rêgezekî heye kural divê dema tu bixwazî problemekî çareser bikî derece yekemîn divê tu problemê fehm bikî nas bikî na dema te problem nas kir çi problema te tu axa xwe rizgar dikî miletê xwe dikî desthilatdar mafê xwe çarenivîsî dest dixî yekê ji derve ya konsept tayîn kiribe tu nikarî pêra îtîfaq bikî tu nikarî ewa wî meşruiyeta wî biparêzî ez bo wî dibêjim ne tenê boyê pakê divê Kurd tevger Bakurê Kurdistan ji nû ve bi senaryoyekî nû paradigmayekî nû bi qadrê nû bête sazkirin baş ma ez car kirî vegerim ser cenabê wê pirsa xwe dubare bikim di wê warê de ez vedgerim mamoste Xalid ka Xalid divê derê de mabû divê de derbas bibin yani şê tu pêca de baba ji wê derê berdewam bikin kerem ke belê me got li Bakur TKDP hat avakirin û piştî demkî kin Nemir Faik Bucak bû serokî û bi suîqatî hate kurt ya cî bi plankî dewletê niha xweş tê zanîn salê şêstî salê heftê salê heştê her ji deh sala derkî li paytexta Ankarê darbek leşkerî çêdibî ku vana hemû bi şoreşa Kurd de girêdaye ji ber wê vekê her dem destê dewletê di nava hêzên û bizavê Kurdistanê de hebûne piştî heştê mesela salê şêstî dema ku bi nav û dengê parlamenterê CHP Asım Eren li Kirkuk Türkmen tê kuştin ew li Tirkiyê gazî dike dibê ku divê em heyfa vî vana helînin û mesela çar û niha xwendevanên Kurd dest pê dike
سالی هشتی معلوم دما سری شار سالی هشتی و گوداربا هشتی پی بیا میجی پشتی کو قدروی کرد خوگهاند روجاوا باشور پرانی شری سار و حزب الشيوعي وان درانا العراقي جي لروجاوا جي دست خسنا نادا ريخسنا كرد كرن مخابن تشتكو ام بهيفي بون تشينا بون ام هاتن حتى ايرو بيتر خوازم من سر روشا ايرو و tabii ki bir dovji dayı bir sekenin. Naha tege neş bu kesim meruften yani tege şübet zin dibi yani bir Türkiye ben kavram. Devlet mesela yekci tege ha hani ve başiro hamu kazani ku devlet ke siwan ki milliye ser şu bu gele Kurdu Kurdistani بنابو دنجي دي بنينيا خو بروفيسور كي ترك بعسي خو عربي هم herkes zanva yaşı küçük o bu gotuna ergenekon ku navi wi welati bin perçe welati mi ku naha az behevi darım Kurd behevi darın danin Barzanistan beli o pir mukhabin ku gelek rexsine Kurdji dema ku tu vi libakur teybet tu bana binav ki میلادخوری وان دمانات بین که بارزانیستان یا جی پر عجیبه کو کسی بجارته جی لباکر کردستانی خواندوان جی کو تدام آلا رنگین دکی دیویجی که آلا رنگینا یا جی آلا مالا بارزانیان افتش کی پر زحمته دبی ام قبول بکن نفشک آن دو نفش یک جی ام بخوانی جی کو ام دبین نفشی هفته و حیشتا شمه هاتن دزین پوچ از نکو به هیویتی اودکم شبروی که ادبیجیم که زمان که نوش من لازمه اساسا نه زمان نوجی نوبون آوادی زمان که کردیش من لازمه نو و کردی سناریوی که نو و کردی شبر تیبشی لباکر پلانسازی که کن نیز و دور لازمه دوی واریده لوما ادبیجیم خبات پارتیم که نها لباکر هنن بنرخن لی بیامن ادبیجیم که حتی که ام بری کردستانی آوا نکن حتی که ام هنک مجی خوی ریخستنی و بریخستنی هنکی نگوهرینن دبی که وقت دار اف پارتی هبن لی دمادنی جی مخال کر مثلا نفشی نو امی چوا بکاربن علاقه وان به خوبونا وان و گریدن چما دوری سیاستینن چما ام نکارن کسی کو ام بین 10 سال 20 سال بیترش ما جوانترن بکشی نوا وهزش بروی که سناریوی که نو سناریوی که کردی زمانی که کردی و سیاست لازمه شبر که تیگه شمرد زین وقت بگو مثلا بین نتو نه هرکس زانی که او نتو بروحی با آخی بزمانی بچان هری قدیم کردن باشه نتو دموکراتیک چوا آوا بو چیه یعنی کیما کیجان دمو دوران دیروکی گوهرین کو نتوا دموکراتیک آوا بون بله بیچاره آوا بون یعنی چه کو ام دخوینیم شوپینین کو من حقیقت کن برابر وندکن شوکی تاری یعنی شوکی زلال پرتوک کتی رگالی او پرتوک بنابی دموکراتیک uygarlık کو از شخص من جنابی نکو از پر خوزانه حد عصبیم عملی بوم منو پرتوکا خوانده بو پشتیوی پارادیگما کی به ناوی دموکراتیک مدرنیته آواد بی یعنی ام گش زانن بلکه نفشه نون زان بی پروبلمو آسنگی باجارا کوبتکی جدبن kentleşme nevi anarşizm nevi feminizm nevi isyankar nevi şuhvat dürketin vesaire vesaire navi kutubi vi tubiki regeski neteveki avana hamu am bereku ana Marksiski Rusya bu paşe la Amerika bijibu binavi xo bokşin tun navi kutu nerinu o tege hivana lenav hafki tubeji ev paradigma nuke o tun navi kutu beji ki mesela minab bedim yani ki xod gidini brab gidini damaku hevditin çeydi bu madem ku mujar hat SPKK teybetçi konseye PKK başa
rêzar niha hundir de İdris Baluken yani yendin dipirsin dibin başkanı bin tu her dibin çil derveye çıtıneye ne yazdan bejim o bu kadar divisinin de haviyetinin imrelde çil derveye dibi herkesi plan yuvan heye İngiltere, Amerika, uzanım ki Avrupa dixwazin Kurdistan ki ava bikin. Başı, çi hakiki heye ku bêjî ev tişta nabî, ez qebûl nakim. Ya jî çi hakiki serok heye ku bê ez serokê Kurdan mim, heta serokê namnetewî mim, cîhanê mim, ez vî tişta qebûl nakim. Ya jî çi hakî kadroya HDP, Nursel Aydoğan, ku li ser kamera rûdinî û ku bêje ki ji bo ku Kurdistanek ava nebe, astengî û dijwariya herî girîng û birûmet birêz îmraliye. Ya jî heqekî heye ku bêje ki nîjatperestiya Atatürk nîjatperest ki çandiye külturiye Türk dara esasın Kürtçe şahı gulînin. Na. Loma bêjim me du nifş weda kirin divê em li xwe vegerin. Ji ber ku têgeh hemû hatin dizîn. Têgeh ne weke ku herkes çi bixwazî lê bar bike. Ya jî aha Kurd û Kurdistan ne weke ku ji bo qerta dagirkera, ji bo qerta Baxda an Tehran an Ankara were ser masê. Na baş xuye ku ev 10 salin Teybet jî Bakur, dagirkerê Bakur, dewleta Romî, dewleta Türk. Strateja xwe wanî zelal daniye û herkes dizanî. Herî girîng strateja ew e ku dewlet li ser nega mimînî, loma Erdoğan û Bahçeli pir û pir behsa beka dewletê dikin yek, duyemîn Kurdan, doza Kurdistan û Kurdan weke qert li destê xwe cîgir bihêlin. Roja ku werin ser masê, dîrok dubare bivî bêjin ki Kurd, ya jî hinek Kurd, em birayê hevin, em li gel hevin, em mudaxala we qebûl nekin. Loma CHP jî vê tişta dibêjî, Ergenekon jî vê tişta dibêjî, AKP jî vê tişta dibêjî. Başe heqekî heye ku di Newrozê Amedê de dijîkî mîna Amedê ku gelê Kurdistan wek paxtê zanî bêjî ki em hereket kî ku bi rihê quvayê milliyê tev digerin. Başe heqekî heye ku bêje ki em bi hereketin ku em quvayê demokrasiya Tirkînin. Ez dîsa dibêjim wek şexs na. Ez dikarim wana bêjim li ser tevgerê. Spas kim gekê xalet wekî tê dizanîn em tika me ji mîvana heye bi pirsê xwe jî beşdarê rojevê bin da ku bikarin bi hevdûra gengêjiyê xwe xurtir bikin. Lê dîsa bo we bo her mîvana jî gerek silav û wan heye wekî ez wekî Kurd bêjin Kek Ömer Erdem, Mehmet Dörtiyema Zagros Kurdu, Özlem Güngörür, Özlem Mehmet Kek Seyda Tahir, Kek Vahay Selma Akar, Nuşuven Adil, Ömer Erdem, Kek Cemil, Hasan Ertaş, Mehmet Sıdık Taşdemir, Kek Ebubê, Tarzan Adıbeli, Mehmet Nasır, Yusuf Bingöl, Seyda Arpşen, Yusuf Bingöl, Ekim Müjbekiri lêborîna xwe dixwazim. Hemû silavê xwe serkeftinê bo we bo bername dixwazim. Mamoste can, em berdewam bikin di evê de. Li Bakurê Kurdistanê rast hinekî destberdanên yên girîng hene ku müdahalê bi zava Bakurê Kurdistanê dikin. Berşebûn çê dibe, lawazî çê dibin, şîrobûn tê de heye dibe bingehê wê bê te paqij kirin, bi rastî baş bê te paqij kirin da ku bikaribin ki ji wan destberdana xilas bibe. Lê beriya wê jî rengê destberdana li Bakurê Kurdistanê hinek rêxistin henin wekî em bêjin Rizgarê Ala Rizgarê em bêjin, wekî Kawa em bêjin, wekî Partî Sosyalîst bêjin, wekîn yên PDK bêjin. Wana li Bakurê Kurdistanê serdest bûn. Yani beriya heştê em dikarin bi hezara de hezara evê wan hebûn. Pêgirtî wan hebûn, heta hêzê wanê çekdar hebûn. Beriyekî dozdê ya cî berîkî roza îlanê werin pêşheziriya wan hebû ku dakevin kadê di kadê da
berhemdar bibin bikarbin bersiva dagirkera bidin. Çi bû li vê derê yên serokatiyên ki amade bûn, ne amade bûn ji vê karê re ya çi tiştek dinê çêbû? Çend sedemê dinê hebû bu karbivana lawaz bûn ji ortê rabûn? Kerem kir. Dixwazim dêwarê de parî berfirê şîrove bikim. Ya min basa Dedekoy kir. Piştî Dedekoy 11 rêxistin hata mezrandin Bakurê Kurdistanê de. Ev 11 rêxistin ji dervayê PDK Tirkiye rêxistinê din hemî dibin sîwana tevgera sosyalîst bûn. Bu got ideoloji, kültür, siyaset, ahlak sistema sosyalist hatımın tam mezrandın. Ve demece rava bu. Çünkü dünya beş bu. Beşek sistemek kapitalist bu. Beşek sistemek sosyalist bu. Bu gur biri bavariyen sosyalist hatımın tam mezrandın. Ne lavaz bun. Leser Bakurê Kurdistanê marif dikara beşe gelek deberata teslilatar bun. Mesela tevgera rızgari harema serhadê da teslilatar bu. Marif dikara beşe. Çünkü devlet ji dervay leşkeri polis inisiyatif hatine bu. Şaradariya Ahmet'e desti Velatparêzê Kurda bu. Şaradariya Batmanê destin Velatparêzê Kurda bu. Şaradariya Ağrı desti Velatparêzê Kurda bu. Ve demê PKK tine bu. O di dozê millî da jî pir caran di navbera rêxistinan da cudayetî îdeolojîk hebûn jî lê di dozê millî da dikaribûn hevxebat bikirana. Wek hilbijartina Şaradariya Ahmedê dema Mehdisan hat hilbijartin. Wek Araratê, wek Batmanê. Ez ev hêzên rêxistinên Bakurê Kurdistanê ez ne di wê baweriyê da me ku Junta 12 îlonê xedand. Piştî Juntayê hat xedandin. Junta eşkence kir, kuştin çêkirinek. Kosberî dest pê nekiribû. Yani biqasî 4-5 hezar kes belkî hat zindan kirin. Hine kes hatin kuştin. Hatin işkence kirin. Lê bi milyona welatparê serlinga bû. Potansiyel navz gel de hebû. Mesela salê 84 da jî dîsa tevgerê millî hebû. Piştî tevgera PKK hemî rêxistinê Bakurê Kurdistanê hatin bêbandor kirin. Ev ya ew kesên ku doza ergenekonê şopan dibin an jî axaftinên Öcalan piştî pêvajoya İmralî şopan dibin dikarin vê îddia zelal bikin. Yani PKK hat çekdar kirin bi veşartî devletê alîkarî kir, jêra medya saz kir, jêra derfet çêkir, kir bandordar. Destpêkê da jî dijminatiya rêxistinê din kirin. Na min mesela ew xwend. Min îfade Yalçın Küçük xwendim. Min dema İmraliyê da bû kovarekî ew hebû. Şule Perinçek müdürê gerîndeyiya wî bû. Berpirsiyarê kovarê bû navê xwe ez bawerim bînin be Ütopya. Ha piçûk xalin bû kovarekî sê mehî bû sernivîsa wî ez bawerim 2002 he. 2002 o ya sê mehî sernivîsa wî habû. Sümer Rahip Devleti'nden Devrimci Cumhuriyet'e. Pişta min herê pirtûkekî Öcalan derket. İmraliyê da Sümer Rahip Devleti'nden Demokratik Cumhuriyet'e. Yani ev Şule Perinçek, Büşra Eraslan, ev generali emektar teda nivîsandı. Yani İmraliyê da jî ji bo ku PKK li ser Bakurê Kurdistanê bandora xwe çekdar hebû di da hat xurtkirin. Ev ya armanc bê bandorkirina rêxistinê din bû. Yek. Pişta dema pêvajoya çareseriyê dest pê kir di navbera PKK devletê da Müsteşarê Mîtê Cevat Öneş İmraliyê Öcalan re hevdîtin çêkir. Ev bûyer çapemeniya Tirkar jî wergirt. Cevat Öneş piştî hevdîtina Öcalan ra axaftinekî wiha kir got
PKK üzerinde toplumsal bütünleşme projesi hazırlanabilir. Min ve demi digeleki malperi kurda makalek direjni bistat. Yani bu kod bir akaftına cevat öneş. O akaftını da cevat öneş ji öcalan çarda haf pırsa pırsike. Pırsa uya yekem ve haye. Dibece dema embetera liser kumara demokratik konsensüs şey bikin. Gelo Kemal Bulkav aktör edin dikarin liser PKK bibin bandordar. Liser bir pırsa cevat öneş işte hevdetini öcalan bankeki tebgera Bakırı Kurdistan got hamir hızını bigre nav demokratik toplum kongresi. Le Serman hişar kirin ama tane dü beş dal münazba var. Şerefedin elçi altan tan beş tane bir kongre bun. İki Rabşanbili Kürt az nakhwazım nabe wan bêjim ew ji beş dal bun pirsa ez bawerim dafik dîtin ji ber vekişan. Yani tevget bu wî away min got wê demê yani bak bi Tirkî min got devletin örtük desteği. Yani hatta îro bandora rêxistinê Bakırı Kurdistan'ı kazandın. Yani ji bo ku proje PKK kazandın. Ha ja îro gelin merîv bêje tevgera rizgarî, ala rizgarî, Andre Azadî, Kuk, Kava gelo merîv dikare bi vanera hevxebatçı bike. Yani ez dibêjim merîv nikare ji bo ku misyon qediye. Misyon çira qediye? Ev rêxistin hemî bi gorê nîrx û pîvanê dema şerê sar hatibin da mesrandin. Wê demê rawa bû. Bersiva pêvajoya îroyî nade. Ji bo wê ha ez vî tişta jî destnîşan bikim. Di nav van rêxistina da endamê wan ji sedî not kesê wan hemî merfê dilsozin. Merfê minnetewperwerin. Zindan kişandine, eşkence kişandine, malbatê wan perîşan biye, koçber bûne, hêzê xwe wenda kirine, pir cara psikolojiya wan jî xirab biye. Yani ji bo dema bibînin we li ciyekî terfet çê dibe, pir cara li rastî û nerastiyê napirsin, têda jî digirin. Ji bo ku bikarin xebat bikin, an jî xwe fînanse bikin. Lê kanala bandora HDP û PKK tişte cuda ye. Diwirda min kovara serbestiyê da sê tişt destnîşan kir. Yek, min got bi sayîkê tirs, gef û santaş Rewşenbîrê Kurd PKK ra serî danîne. Nav da jî digirin. Nikarin jê veqetin. Dû keysperestiya aborî û bazirganiya nüfus. Yani ji bo mekam mevqî bi dest bixînin di wî cê şaş da jî digirin. Sesê di dema borî da pisporekî zanyarekî wek İsmail Beşikçî jî di nav da girseyiyekî mezin rewayetî da PKK. Yani got ku PKK şerê çekdarî dest pê kiriye, şerê çekdarî tiştekî baş e, bu got bi şerê çekdarî milletê Kurd dikare rizgar bibe. O Öcalan jî di derece yekemîn de ji viya berpirsiyar e qehreman e. Lê viya nefikirî. Gelo devletekî endamê NATO'ye xwedî çekî konvansiyonel e. PKK dikare viya birûxîne yan na. Ev ya gere Rojava Rewşenbîra da bak. Rewşenbîr siyasetmanê Kurd li ser vî tiştê nefikirîn. Duyemîn gelo ev dinamîkê Kurd ji bo çi tê xira kirin. Yani wek divê malbat rêxistinekî hevkar e. Aile işbirlikçi örgütür. Nizam ilkel milliyetçilik. Nizanin ulus devlet dönemi bitmiş. Bana hemî dinamîkê xira dikin. Dinamîkê Kurd xira dikin pêşî tarî dikin. Li ser biya zêde zelal nebûn. Îja rêxistinê ji dervayê PKK jî pir cara di nav vî şaxa sêyemîn da yani rewayetî didan PKK. Îro jî ez bawerim gelekî rêxistinê Bakur hîn rewayetî didinê. Ya hilbijartin çê dibe, ê dibe em çi bikin, em mecburin, em ê alîkarî bikin. Lê nafikirî ku gelo ev alîkarî ji milletê Kurd re berjewendiya an xesar e, an zirar e. Divê servana jî bêze.
Evet, yani cardın bu kurtayı bejim. Ev rexisine ku. Gek baran tabi naf kirin. Ev dedema şerri sarda. Hammi rava bun. Hammi rexisine kurdi bun. O bugün mentalite diktatorya sosyalist dixwastin Kurdistan'e azad. Sen ağa Kurdistan'ı rejime ki azad saz bikin. İlo ev misyon bu konjektüre canı da rabiye. Ha, li ev kesi kutuna ve demeda ji girtine dikari niro dispori anji alikari ve tevgere ki nura çebikin. Ev xabat bu mecrayda bemeşir. Bale spas. باشه مامۆستا چەوا دەکارن ئالیکاری بکەن Ege min ha herkes meslek amin tişta got. Dibe bu got sosyolojiya bakıyor Kürdistan'ı var registin kirin. Ana en pak peşin pak. Parti Azadiya Kürdistan. Gel o tira çenk endamı vi dikkanın xwabuxa finanse bikin. Mesela mecbur se registin azadi mugo xadi nosyon bu. Mesela ki tebgeri harama Balkan'a mı bu evi nişanda. Donzda papaz registin azadiya Yunanistan'ı sazlıkın. 1824'da. Napsi salı da Yunanistan rızgardı be. Dema İroyi Partiya Sosyalist iktidarı. Hamid Cihan mesela yani kesi ki haberi de rızgar ne keseri da ne kadar zıbata rızgar bike. Jiboy bi ambezin çen karsaz nav pakeda hene. Yalo çend hab bazırgan nav da hene. Çend hab oldar nav da hene. Çend hab serok aşir nav da hene. Çend hab serok sendika nav da hene. Çend hab baro nav da hene. Dibe marif serbiya bu fikre. Yani niyeta rast hani ne bese. Az niyeta paki yan registin edildi. Gumana min evet. Hayır. Dixwazin velat xwarizgar li bê derfetin. Mesela medyama min çi got çarpel derfetekî giring e. Lê biz televizyonê pekekî hene. Dibe meriv li ser raweste gelo ev ya bi kîjan imkanê hatiye damezrandin. O her sed kanal jî devletê hene. Depolitizasyon çê dikin. Li dijî milletê Kurd şerê psikolojik çê dikin, saz dikin. Pero bu anda reş bikartînin. Ha bu gorev ya ev rexisine ji dervay pekekî dikarin mukabilê wî medya kî saz bikin. Medya zindî. 24 saate weşan bike ku mejiyê milletê Kurd zelal be ser dozaxwe. Ez biya wî darê da tu dikarî ji rexisine din istifade bikî. Yani hevxebat gere meriv wî warê divî mecayê da lê binêre. Belê kelim ki. باشه سپاس که مامۆستا gelek temaşavanê we jî dibin kesê mîna we jîr xeta netewperwer da êş û kelem û gelek wek kişandiye dibe kerem ku wî jî dest bavêjin werin bi hêlekî de dest bavêjin navaban rexistinekî û nêzîkî xwe dibîrin bê warê da tev bigere ez car kirî vegerim bi ser te mamosta lê niha diçim ser Kak Xalit kerem kin ciyekê mayîn berdewam bikin Ez ne aktorum, ez ne konûnerim. Böyle yani biyamicî min berê jî gotibû peybez jî diwarê kek Ömer pirsî çend reis aşî henin çend kesê ku karibin xwe finanse bikin henin tev li va hawayî jî wek min got diwarê rêxistinî de stilî ku metodkî nû ez divêm ji ber divê loma min got meletkarî lê zêde bike çend hukuknas ama bir rêxistinî ku ji vî aşê re avê dikişînin henin ama hukuknasê bi ruh û bi xebat Kurdî Kurdîzan Kurdîşînas an çend zanist derê jî min gotibû wek sazî plansazî ji xwe ber nêzî van tevgerana tev digerin lewma min got dibe em berkî berê xwe netewî bikarbînin emana bikarbînin em bikarbin dozê bidin esasê xwediyê vî dozê em wek pêşeng hebin lê bi hev revin ew rêxistinê ku bêjî dema şerê sardaman mixabin wek tradisyon man rast e lê wek xebat niha tev digerin li dervenin li binin vesaire mesela çend bername û plansaziyê rêxistinê me partiyê me henin ku bi milyona însan li metropolê Tirka niha
evlakarya wani can û ruh di terîkê de çi difikirin? Çend bername wan henin? Çi qat dikarin xwe bigînin wan bi hevrenin, bi hev dixebitin, li gel hevin. Lewma ku tiştê mîna bûyerê mîna Sakarya diqewimin, devê wan nagerî ku bêjin kî dijî Kurda dibêjin lê jî ketkara. Ji ber wê yekê xeta netewî dibe em bikaribin ava bikin. Neteweperver ne günehkariye. Ji bo Kurda hele qet ne günehkariye. Lewma kek Ömer jî got devlet li alîkî û qesda min ku min got siyaseta ku ji dewletê bûye kadro mixabin li alîkî dezinformasyon bikartînin hemû beş û dinamîkê civaka Kurd û Kurdistan ku hebin niha tehlikeyê denin. Eşîr ji xwe dibên eşîrin ku em kal dikin dibên hûn işte neteweperverê îlkenin. Xwendevan ji xwe hedefê denin. Karker, aborî, naheqê min wek Kurdkî heye ku ez bêjim heqê min heye, heqê me hemî heye, sed belediye me bidestxistin. Wek Kurd, li ser navê Kurd bidestxistin. Başe, çend misyon an jî vîzyon wan ava kirin? Çi bû? Beriya heştê jî belediye hebûn, Amed hebû, Ararat hebû, Batman hebû, çend ciyê li Şirnexê, li Botanê hebûn, vesaire vesaire. Ha demek ki mesele ne belediye van bûniye. Heger pir durist bin, ev kadroyê ku ji dewletê bûnin kadro, bira eşkerê bêjî ku wek misal li ser vî hawî, xweseriya belediyan dixwazin. Ama heqê wan tune ku doza Kurdistan ji bo masa Ankarê, ji bo destê Ankarê xortir bivî, vî hawî bikar bînin. Bi rastî ez zana metresiya pir dibînin. Ji ber ku niha siyaset ketiye tevlî ku siyaseta legal lê pirtîn û pirtir di îstixbaratî dixebitî. Çi îdeolojiya îstixbaratî, çi xebata îstixbaratî. Lewma niha Hakan Fidan, yan jî Zilamê Ankara, yan jî ê Tehranê, yan jî Heşî Şabî, yan jî yê din hemû li Rojavanin û herkes zanî li başûrin, herkes zanî ku çi dikin. Tenê derdkî wan heye ku ev sîwana devlet de facto devleta Kurd bir biweşînin. Têk bibin. Lewma heqû biya min êrîş û xeber û heqaret li ser damara bazaniya tê kirin. Keskî xwe dixeyînin bira bixeyînî. Mesele ne ew in, mesele dixwazin ku ev sîwana devletbûnê têk bibin û taybet jî nêzîkbûna Rojava ku ji başûrê na diyar dikin ku eşkere sê mehberê bi telefonê hat tehdîtkirin jî Mazlûm Kobanî ku dihat gotin hinek bi çavên xerab min nêrin, lê ew kesê ku çavê xerab min nêrin wana xayînin hat gotin. Ew kesa herkes zanî ku Mazlûm Kobanî qest dikir. Evana dibê eşkere mere bêje îdî yani bira serê meşen kesa bêşkandin. Bira em nifşkî pir fedekarin. Em nifşkî rastî be xwe gihandin. Dibê ev doza li xwe vegerî. Xwe vegerîn, xwe vegerîn, xwe vegerîn. Ez vê dibêjim. Kerim kin. Pekala. Kerim ke. Kerem darbe. Niha de mesela ew de yani ronkirina ve duvarê cepheyê dinê da gelek vekiriye eşkere alîme da jî ez sernavê xwe jî dikarim bikim pesîndar bikim û tesdîq bikim. Wê warê de tuşuktine ye. Lê tiştek dinê heye. Warê dinê da warekî em dibêjin xeta neteweperwer millî li Bakurê Kurdistanê Kurd bibe rêxistinê heye dikarin bibin bersîv an dibe tiştek dinê bê têçêkirin. Wê warê de konkret pêşniyarî ve çi ye? Ez dibêjim divê yani tevl xebatê wan bi nirxin lê dibên ku lewma min got zimanê ku senaryokî nû hevî. Wek însiyatîf, wek platform, wek xwendevan, wek kesên ku gundê wan şewitînin, wek kesê ku 17,000 faîlî malûm nemeçûl ku em dikarin bi navê jenosîd bikarbînin, wek hukuknasê ku vî jenosîdê li xada navnetewî bişopînin. Dibê vana jî ava bibin. Taybet wek min got xebatê wan bi rastî jî binirxin.
از نکارم عقل مندی بدم من شبرك ومثلا تشتك هات بلامز بيجم دما كنا دكاتب اوروبا ما جفين تشيد كرن işte Çehiye و çutuna و çava faili meçhul gül çevtan talan و ویران یکی دست خبر که خورد کی بگوت کرم که برا بشروان ببخشینن قصد من نقص کی خرابیه آمدی بود tabii paşayım evvel bu ya haval iki delikanlı yok mu böyle çıka sokağa böyle bunları sıraya getire emmizicim kenyan bu çen sala tüneçi yani tüneçi velid bu FC saati 5 sale kenyan yani ne haddi beku em akıl bidin o mesela bir havcı çağırsana bile em brasici em amadenin az o şahs amademim ledi 5 saat o konjontura van kesana ava bi nahadis persim başa 4000 gün adı şevtandın li başur cihadı şevtandın sadar şevtandın rojavarji kamera araba çetkir başa vakt nahacı migo hukuknası Kürt çima nikari bitişti duvarı ki hukuknası li nametevi bişopinin yani partiye Kürt çima nikari peşen gavi işi bikin başa 17000 faili malum çeybun peykerik روژک هفاتنک تفخباتک دوست ذکرنک حتی یاداوی روبوسکی داخل روبوسکی چما چی نبو چه حقی بردف کی هادا که هیه کو ل کنسای اروپا دیسا ناوی بیجم ارتول کلچی بیجی کی اساس اوی ترکیه باتا شوپاندن لی مریا نه ارینی بکارانی مگو نابرا نه شوپاندن خودیه من چما ترکن نکو el düşmeni ramana gelanım ev tegana esas şime bir karbon her betir dinlermi o insan haskırın Kürt buxanın li ne mana ku serekemin serveriyamın hişi Türk u teybeşi hişi devleta Türkiye kur bike hakkı Türkiye bir çarlomad bejim inisiyatif platform روشنبیر حقوقناس ایگن دیوان شموتین ایک کوچبر بون دبی همو پارتی خود بگین وان آن اوی خود بگین پارتیا مخابن اف حرکت سرکه اف تشتاناش بیر کرن بنجل کرن نما قال و بحث کن افی تشتا کرم که باشه کرم داره که خالد یعنی امانه تمام دوی داره دا پرزیده اوتونه itiraz tونه پرزیده اوتونه پیشبر اینه همون کس دست نشان دکند به که لباکوری کردستانه و کی کادر دست نشان که هنک د بجن ایخانات لباکوری کردستان هنک د بجن دستوردان لباکوری کردستان هر یک اجماع نابه که لعودکم به لباکوری کردستان هودان اوجه هنه اینیشیاتیفون زانن که جوا که دموکراتیک و هفدم پیوستی هنه یعنی جواتا که شخو مدرن به رخصتنی به اگر رخصتنی نه بشخو کار جوا که هفدم تو آوا بکی ایجار لباکوری کردستان چند رخصن هنن لکادینن لکاده دا گور روشا خو گور امکان خو تر دیگرن براستش مجالیمان پر کیمه یعنی به روح کرداواری به روح نتوا پرستی به روح امبیجن ملیتانی به روح امبیجن به ایمانه که ین نتوی از به معنی داد بیجن خو ددم پیش او خوازن هنک شتا بینن هوله İcari منتشری من kaldı که دست نشان میکنه که راسته دوی داره اعتراضی که کسی جتونه تماشاوان مجینینه دوی وارده لیده باکوری کردستان گرو هنک ریختن هنکی ری وکرن دبیجن ام آمدن وکرینم به هر دورا به کارو خابات به هر دورا بگه چون که بتنی بمچه نابه بتنی بم بسر ناکبه نممکنه پدیوی جواکن ین ما مستجد دست نشان که جسر کاشری مجی هیه چینایتی یعنی سنف دبیجن چینایتی همو جوری ولات ما پدیوی هیه یعنی برجوازی ملی لباکوری کردستان خورتنه این تازه لباشوری کردستان برجوازی ملی چه ده به خورتبه و ده سنگر دانن ده همو جیا دانن لپیش دانن لباکوری کردستان ام کردو کماسی هیه باشه چه دست نشان بکی یعنی هنک هولدان ده نو هولدان ده هنه جبو بیجی و نکارن یا جنابه و یا کسی که دنی بریوان بدنن اوان ریخستنه او بکن درکنیم پیش اوان بچک بقوت ببن بله ام دکارن لومان بگو اف کساره همی خواه بخواه ببین خودی دوزا خواه لی به هیچ کی و
حزر كي نتوي لو ما مقو ام شاهدي حمود دمو دوران بون امن متى جاشت وخالا برجوازي كر وخالا چين وصنف كر ديزاني جي مخابن سجرا مخابن افتشتا حركاتا كودبيجي كي امو امن ازو ازم وان بخ خراكر ما بسكاتني تشيكو مقود كي دماداس بيكر ايكو بوليتيك و ايجو بوليتيك وتاكو خطا انتجراسيون تي بكاراني بيرجي چقدر في دولتي هبن دز انفارماسيون جدكه و ديناميكي جواكي حمو خرادكه لوما عشير برچاوي ما رشبون چين برچاوي ما رشبون روشنبيل برچاوي ما رشبون تني او يعني بقوتنا وان ازو از في هاوي ام خدكي نتاوي نكارنا آوا بكن شبرويه كي دبي ام وك كوم وك روشنبيل وك حقوق ناس وك گوندي كسي گوندي وان شوتي وك کوچبر سازي خو بكربن آوا بكن اف رخصني پارتي جي سياست فان جي ام خو بگين وان او خو بگين ما نها پر اشكريه كو اف سياستا سردس لباكر كردستاني herkes zane ku kiye u çiye vi hawi navi eşkere lawma em bêjik ki em piyusiya me bi berkî mîna dema salê heştê bi berekî netewî heye neteweperwer heye em senaryaya xwe hişê xwe prensîbê xwe projeyê xwe deynin em bi hev re bixebitin ji ber ku ev qeydana û ne tu qeydan herdem nebê dawîne herdem dewam nakin اوید عالی که ده مگویا استخبارات و دولت مثلا به دهان رخصنی وان هنن ستا و اورسام و بیلگسام و فلان و فلان لی هموش و برجنده دولت دخبتن یک دودجی وک ماموسا عمر گو دسته وان دناوا هشی ایدئولوژیا کردی ده او کسی کن بی امن لو ما بناوی پارادیگما بناوی مدرنیته بناوی دیسانی مبخشینن جنا آزاد بناوی خوناسکرین بناوی LGPDی نظام چه دخوازن کو جواکا کرد شهف بخن لو ما مگو امنتو پرورن امبون کومکو جواک چما کومک چما جواک sebep yani herkes zani nazi eşkere bejim yani ام تماشا دکن بچه عقلی و بچه حدی کو یک ویدیو ده بیجه کی یه مشه جیرده افجی تشکی روزانه یه مشه جیرده ترکمن شیشه جیرده یه وشیشه جورده اریش بکن بنیرن بیه چاوا بارزانی مالا بارزانی خدا بیجن بند لگیوه حیران چیزی بیتر ما گوتن کی پقاسی که ادبی تشتك نما كنت من عوراده من قلت يك تجي نفي ويستكون امريكا شو ده كشف بكن دبيك وخطا نتوي خدي ساتيف به بكار بينا نحدي تكسيكو دفاقتو انجي رئال دولة كرد روجافا داخل شهر بخه بريوي بگينه انقره ان ام دبيجن شنغال دبين عيدي عراقيه ام دبيجن كركوك دبي جلانه يعني دبيجن عفرين سريكانيه دبي ام قلب رانن باشا بوشاقي ام تاكوشينا تشذن ديمقراطيزاسيون حركات كيمينا PKK حيشتي بكاربينم زندان امدي كو دسبيكا في مورالي و موتيفاسيوني بو كتبيجي كي ام وك PKK حركتا ديمقراطيا كوفاييانن اف نابي اسكار موابج بسپاس باش ماموستا یکی شخو اگر ام خطا که کوهی ملیه بمن دبی و چاقی اب انکاری خود دکن لنتوی که دکن تج نجوی بردوامیه داگر کرنا نیم کردستانی ملت کردی و بردوامیه داگر کرا لباکوری کردستانیه تو دبی تمثیل کاری وان دبی کادرویا وکی به دست نشان کرده بود ماموستا ود گرن سر جناب وجاره کدنه لباکوری کردستانی
دبی چه پدیوی هیه وکیل کلنر وکیل روشنبری که kadroyum ki تگیشی باکوری کردستانی چه پدیوی می هیم دبیم چه بکن یعنی رخصتن باکوری کردستان دزگین سیویل یه اینسیاتیف بسرخو اینسیاتیف کردستانی حرکت اسلامی یه کرد وکی کرد بخود ناود که دبی چه بکن نه از دکارم پیشنیاره که کردایی بیشیم yani همه رخصتن yani جدر وای پکی که HDP yani o endamı kudinav tabanı HDP PKK da Kürdistan'ı hebben, o jidikarın je Türk hebben, nav tevgera milli da jibigrin le, rekhsin dikarın de nav gada platforma ki saz bikin. Bak platforma ki Ravşenbir. Anca jidar bay rekhsina. Ev platforma Ravşenbir an dikara jibo ev khabatiye peşengi bikin. Anca şevilmendi bikin. Az bir vak peşniyat bezimle tiştektin destişan bıkım. Ki Halit Lisel Ravasya nadı Khazayda se fenomeni zindi yani. Yak insan dedi hayvan sizi nebat. Ev müştereki ki wana yetçi. Ev müştereki dibelli dış tehluka derva kolektif Abdud Pariz'in, Kad Pariz'in, kolektif. Bak tabi de nav avanda, mesela deryay nav gola da, hene ki av hene, nebat hene, jiboku xaj peli abi bir Pariz'in, koki xab abdu bakir dedi. Anci, az devera serhadi jiyame, Zivistana, geleki küçükken, celebi pez hebun, vakırç. İşte bu Zivistan berti bari, Dinav gunda da dizyan hatta baharı bahavi nav bahara liseri içine nav pezda digerin ya o küçük havdu hatta ibaret gavkhinin bahabdura şer dikin le tema eriş ki der ve ajala ki biyani eriş bina ser gund o küçük hammi kolektif kad parizin yani tüm küçük ki naçe aliye canavar aliye lavrin biyani. Çünkü evci dizane ku ev erişa der bahat bir kizan rabi giyine evi tıkhine evi tıkhay. Jibu insan hayvan nabat mecbura liddiş tehlika derva hevdu ve kolektif bir parize. Gelo ek kolektivizasyon jibu çı bakırıyor Kürdistan'ı peknay. Lisel bir amer bir fikre. Jibu'yu mındı tehlike nişanda. Yek destevardana devleti ya ve şartı düyemin min lobiye derba desti şankır az bir vak teoriye ki komplo bezim jibu havala ki demek persi go beri kek baran persi havala ki zmanra beşkeşkir go hunçla navda zinagrim rast min zerbandın khatitin o min herin ko netene devlet lobiye derbacı Dinav tevgera Kurda ji girtiler ji bo be bandolkirine kar dikin. Ev 10 sale min navtiri xizira ki da 15 sale jî nekirt. Legal illegal. Min de sabit gelo ji bo çi ev müştereki çi nabe. Gelo ji bo çi ev dinamiki Kürt'ten xira kirin. Lemon go dibe meri beri probleme nas bike. Fer bike. İcar Ravşenbiri Kürt siyasetmanı Kürt yak duvarı entelektüeliye de mıkabın khaz zede perverden akın. Hani entelektüeliye van paşta ya. Lama derdi ki ben hember Ravşenbiri Türk nikarın mafika bu Pariz'in. Yani maftarın le nikarın mafika bu Pariz'in. Karadesi çepkeri Türk dikin. Karadesi İslami perest Türk dikin. Karadesi liberal le Türk dikin. Dedi, jiboku siyasetmedarı Kürt, duvarı zihni da ji paştana. Az bu kadar tişta, de fikrim yek, de zamanı dahi ki perverde ne bu ne? Matematik ne kandına? Yani metodolojiya, çareseriya perskiri kan, te der nakhinin. Yani dereng te der dikhinin. O, dikarın beji faktura gidince, jibo kharını ve kharını derfeti van nina. Yani
دستپێکە ژیان ئەواندا ئێمە هەمیە وسایە یعنی ji bo ku nikaribe bi metod û teknîkê zaniyarî problema çareser bike dibe merivan metoda bikarbîne duyemîn xwe nas bike xwe nas bike civata xwe nas bike dînamîkê xwe biparêze gelo ev îro heta îro dînamîkê millî ji bo çi hatine xirakirin projeyê kî bûne Welahin min ez ji ber xebatê ve nekişiyame car din jî eger tevgerekî millî demokratîk rava bimeşe girseyiyekî berfiret çebe dikare sazî dezgehê devletê bixitimîne wek beriya 12 îlonê ez misalekî bidim 3 sala li gimgimê kaymakam tune bû însiyatîfa bürokrasiyê qediya bû opozê kesî jî xwe nebû bû dizanê ji bo çi bi 10,000 însan di bazarokekî piçik da dikaribû bimeşiya hatibû rêxisî kirin min dema şaredarî destnîşan kir yani însiyatîfa sivîl çalekiyên bêîtihadî têkeve rojevê ez bawer nakim devlet bikaribe bifetişîne nikare lawaz jî bike lê heta ku çek hebe heta ku çek hebe çekdar hebe tevgera Kurd lawaz dibe ji derve PKK alternatîv çê nabe ha gelo devlet çira dixwaze çek bidome mezekî ez tiştekî destnîşan dikim dema hilbijartin çê dibin Partiya Nejatperest jî di nav da MHP İşçi Partisi dibêjin bila HDP parlamentê de cî bigire lê dema cî digire bişta bi tevayî tadayî tîne ser HDP parlamenterê wan digirin işkence dikin tabanê wan dikin operasyon dikin ji bo çi dibêjin bila hemî Kurd têke bi nav HDP tê de bixetin o parlamento jî aktorê wan dibin bandora devletê de ez naxwazim nav bidim teorisyenkek Xalidek destnîşan kir Ertuğrul Kürkçü teorisyenê wan e pêşengê HDP dike di nav devletê de karma parlamento Avrupayê de çî girtiye doza Roboskêdan pûç kirin Selahattin Demirtaş perezname xwe da dibêje ger em nejatperest biyana ji 35 parlamenterên me tenê 12 hev Kurd nedibûn eviya tiştek pir mehîme yani ne tenê ji dervayê tabiata selfdeterminasyonê eviya îtirafa provokasyonê ye îtirafa sabotajkirinê ye yani 65 parlamenter hene kî he homoseksüel e lezbiyen e Ermen e Asuriye Süryaniye Türkiye Kürtçe 12 kes kanî Kurdistan kanî tevgera Kürt hene lê ek tê kuştin Kürt ek tê girtin Kürt ek tê hepiskirin Kürt ek tê sirgûnkirin Kürt ha gelo va çi ye va çi ye ez dixwazim navê wan nadim ji hinekî partiyên ji dervayê PKK pirs bikim ew ê pêra îtîfaq dikin ez dixwazim bi wan da beşdarî bernameyekî jî bibim gelo dema we beşdarî kir alîkarî kir pêra îtîfaq kir hûn li ser van bûyera nefikirîn hûn ser vê xirakirin û malwêraniya Bakurê Kurdistanê nefikirîn ha we jê çi sûd wergirt ez nav nadim ji bo wî ez navan tevgera da ne ez Ömer Özmen bi hezaran ez nas dikim pisporên Kurd hene siyasetmedarê Kurd hene di nav rêxistinê de cî nagirin ji bo çi cî nagirin ha divê ser wî jî fikire ez ne bawerim ew însanana tirsonek bin an jî berjewendî perest bin an jî keşperest bin ha îro ez ana ji dervayê partiya ez bi xwe difikirim ku destpêkê da platformekî rewşenbîrî hebe zelal be projeyekî perspektîfekî millî demokrat meşrû millî demokrat meşrû meşrû bo çi dibêjim yani reva ji îmaja terorîzmê dûrxistî be çalekiyên sivîl bikarbîne û çalekiyên bêîtihadî bikarbîne di kolanan da ne di bûra da ne di salona da di kolanan da yani wek misal em bêjin fabrikayekî karxaneyekî kadker ji karderanî ji bo wî divê sed hev Kurd têkeve kolana an jî firinekî nan xira deranî divê ji bo wî protesto bike
Ancak bu mafya perverdeyi bu mafya perverdeye sıkmaki. De ki kolana. Ma bana kolana da ne diyecek? Ma parti diyecek. Parti. Benden hakır tıkın. Dama elbijartın tetisin. Elbijartını da alikari hedef edik. Provokasyonu mezindik. Tahribatı لهمونا كمان موضوع نكن جدك يعني بيشبروا تسكنن أوي خوجي در كمان جهانا. Evet demi boli da kirine iki ceribandın çirpun ana geleki edikin cihane. Evet dikin az da khwazim bu ara derke bernamek. Az yakit nastıkım doktora 8 sal doktoru giriyor. Dve dengi khat dedim HDP. Başa kekemin. Tecmina gut HDP mita mesran diye. Partiyan mit. Beli dve cardın division. Etisira alikarit ki dve HDP kazançta ki Tayyip'e kazanç ki. Kekemin. Mit greday mene yani Tayyip'e. Mesela meclis elanının. Meclis elanına. Ne karın problema çağıracak bugün. Yani MİT'e damazan diye gel o kazanç ne getirdi? Tayyip Erdoğan kazançtı. Yani Tayyip Erdoğan'ın MİT'e bak dışarı yap daha sibine. Ya ne siyasette? Az bavarım Serok Aşil gibi bir şaşırtıya nake. Anca Bazırgan ekibe bir şaşırtıya nake. Anca Ağa ekibe bir şaşırtıya bir abanakıya nake. Bu evi azdı bizim. De her grup, her kategori, her mezhep, her ol merhaba çava hamiz bike. Dve temsil avancı biki. Tani temsila sosyalista, temsila lekısına naba temsila milli. Temsila milli tabaiye topyekune beli. كيما مستنها كانك برسيدنا جهاي واشغل يسر اكران نظام تكاني بخوني اجي از بخوني مجي بارشاف كي خوي بخوني صاب من اونينا حسين دبجه دبيت بس طبعا هم بارتين كردستان يكتين توي نافازن ابابكن همو هز و روشنبيري لفدراسيون اند مجلس كردي ابابون دبي دمي شرط ان نه اس باورم در ناف مجلس و فدراسيون ملي هشمنديه هتروجان evaz edebun hemojen çeber efkesin lawas u nemjara milida dörsmendiye xuda ben helandın u gelin kurdun u başlaske hem pırsa hem şiro ve yani min baş fam neger pırsa şiro ve behvdura ezber visada me eve yani pırsa da şiro ve jeni zaman hemu partiyen Kurdistan yeketiye naxwazi netevi naxwazın avabikin ev şiro ve yani pırsa ne همو هز و روشنبیرن فدراسیون آن مجلس کردی آباد بود دوی دمی دا شرط آن نه یعنی اس باورم دوی به ناو مجلس و فدراسیون ملی ده هشمندی هتروژنی یعنی جبدو جدا اوی زیده بون هموژن ده چه به دمان بین با هفدو اف کسین لاواز و نمجارا ملی ده درستمندی خودی بین حالاندن کرد باشت ناس بکن یک برسه که اصل خودا هی و برسی با خوش به خود ده جبروی سده به زیده اونه نه naxwazin yên berekî netewî çê bibe ew nerînekî wî pirsivî tevlî hevre kek Saîd bixwî serdem dibêj dibê lobî herdem di nava rêxistina da dê hene dê herdem jî hebin jî li rêxistin bi programekî netewperwer kar bikin nakevin bir bandar lobiyan heta dikarin lobiyan li gor berjewendî xwe bikar bînin yanî dibê برنامه که نتوپرستی کردپروری بله ما مستر کک سعید دوست اکمن هجایه نه حتی روژه نبه لو هموژه نبه ملت بخواه فنومنه که حتی روژه نه هموژه نه یعنی لسر آخه که Cant, aburi, kültür, o hişmendiya diroki pekti millet. Ecman bileşene pekti. Temsilen milli dibe homojen be, temsil. Eğer diaspora ki Kurd hebiye, bir karavan lobiya bukar bine. Eğer diaspora Kürt'ine be, bukate bukarani. Tabi lobi var bukartine. Jiboku lobi Sen bukhan ninin. Lobi devlet vakili de aynı. Behezan vakili de aynı. Ana de rozelata naberasta hatta ku pişkiriya devlete gittin be tı lobiyak ne kadar selin kapıskine yek.
Siz rekısına ki çekdar ne kadar senin kapıskına. Abu dudu. Acı bu millet Kürt. Ana derfet eviye ku. Şerri çekdarı bir de nine. Sıra nine? Çünkü devlet kolonyal beyirsin. Yine ki on endamın platformu navletebine. Çeki konvansiyonel bir destane. Le millet Kürt. Dikare çebike. Dikare saziyên devleta bêbandor bike bixetimîne bu rê mafê xwe bi dest bixîne. Yani misal îro 6,000 denk HDP sendiye eger HDP Partiya Kurdistanî ba an jî pak 6 milyon denk bi dest bixista ji vî 6 milyonê ne 3 milyon ne milyonek ne 500,000 100,000 kes têketa kolana bigota ez mafê xwe çarenîsî dixwazim an jî dixwazim zarokê xwe bi zimanê xwe perwerde bikim. Yani ez bu eviya dibêjim yani Tirkî dibêjin yığınsal demokratik muhalefet. Yani muhalefeta girseya demokratik. Ha bu eviya jî partî mecburin bi hev re xebat bikin. Mecburin di nav xwe da bir konsensüsê çê bikin. Ha îja asengî çi çê dibe ez bi xwe dibêjim di warê İslamî perestî û warê çepkeriye da tevgera Kurd sabote dibe. Yani opsiyona millî jî nagire. Ji bo ku opsiyona millî herkes bir de müşterek be wê demê li ser vê dikare ev çê bike, konsensüs çê bike, mutabakat çê bike, lobi çê bike, wê demê dikare lobiyê derbe bêbandor bike. Ez iddia dikim hinekî rêxistinê Bakurê û Kurdistanê ji terefê lobiyê ji derbay devletê hatine xira kirin. Navê wan naxwazim bidim. باشه بابا مالا تابا Bir bername bûm naxwazim rêxistinekî sujdar bikim yan pesne yekî bidim. Yani mermi dibe rastiyê xwe tal jî bibîne. Dibe zelal be zelal. Tevgera Kurd ji Kurda pêk were. Li ser axa Kurdistanê ji bo deselatatiya Kurda ji Kurda rêxistin pêk were. باشه مامۆستا سپاس لێ هەنێکە نەرێت نێجێ زوانە بێژم ئەزی دەربازێ کەک خەڵەت ببم کەکتارە هەماز دەبێژە ئەو چ ساڵە دەبێت ڕۆناکردن و سیاسەتمەداری کورد عینی تشت مناقەشە دکن بێک و گاو باوێت گەلۆ دا عین ئێدی نەبەسە دەدەوسە ڕاخنەوە و میرۆڤ ji wana bê paşa rojê ya jî pêşa rojê çareseriyê bigere evê pirsa xwe dikin dawiyê bûnê weneke karibin bersî bin ez dixwazim biçim ba ka xalet ji ber ku wextê me hêdî hêdî bawerim min tiştê ji derbay van nava anî ziman. Belê belê yani dîsa pirsê niyên temaşewana kek Hüseyin dîsa dibêje pirsa min di nav meclîsa an federasyona millî da gavê şertê an ne gavê şertê an ne bi federasyonekî millî da ew jî henda xwe not bigire eger wext bû kerema xwe ew jî ew bikin ez ka xalet ez dixwazim bi pirsê ew ê dest pê bikim mesela netewperwerî da yên zaman yên tiştê serekê ye yani netewekî bi zimanê xwe îfade dike lê Bakurê Kurdistanê beriya heştê em bêjin siyasetên ki yên rêxistinên ki bi çepkirî hatibû pêş sedî heştê wê nod wê teniya bi zimanê dagirkera tevdigeriya bi şêweyê kar û xebat kirin heta em bêjin Marxî Lenînîzmê jî bi vegerê yên dagirkera ew kiribû gor xwe vegerandibû bi zava Kurd jî wana mezet kir dixwandin û ji xwe re dersa hezdanî niha li Bakurê Kurdistanê bi zimanê dagirkera netewperwerî ya jî nijadperestiyê Kurd çê dibe yek an duyemîn yekê kekê Nûrçîvan bez bar dikim dibe li Bakurê Kurdistanê Partiyê Kurdî digerim nagerim ez dabîm kerema xwe re jî dikare dest nîşan bikin ew jî pirsekê heye ew jî ez bîrdiman kerem kim bêjin Belê xwe loma ez mizî ew loma jî zekî xwe berpirsya dînim ku zimanê xwe enkî rast nîşan bidim niha ziman mesela ziman ne tenê axaftin e gelek merov yani insanê me wek tenê axaftin bikartînî na ziman axaftin e ziman perwerde ziman hişê netewî ye ziman derûnî yani psîkolojiya netewî ye ziman bingeha malbatî ye ziman örf û adeta civakê ye û
و ايدن وايدن وتشكي بروخش او زمان سياسيه سياسيه استراتيجيه تشكي بروخش انترسان وجو هات بيامجي دما نو هاتم اوروبا كسك نبيشكار كي ترك كوب اصل خو شتاقابتي من دي بهوا كي جي كولي بمهاتور از بدناسم بس او بنزاني دما كوم داده اردي من ريكي مخابن كوچاوا دبيجن مثلا التركي دولتها سردست به محرومiyet bölgesi şu Kürdistan dibêjin o teşvîk dikin ku insan her nû werin wê derê yani Kürdistan bixebitin ku na mixabin siyasetvanê me jê dibêjin o bölgeler nema navê jî bikartînin orası o bölgeler min got ki hûn hemû sucdarin jinekê got çawa min got dema ku em li Kürdistanê bûn Tirkiye bûn radyo kebû TKP'nin sesi nizam eşinin sesi çıkıyor bu hemû hêvî bûn me godarî dikir ez TKP nayêm lê godarî dikir maneket bigo ma ev de arava jinik ki es gole eşfar hatın tiyatro bixwînim bigo binê ezim heneka dikim hem rasiya dibêjim ji ber ku bigoya zimanê siyasetê jî aynı raste hêzên Tirka serdest mixabin êku ê me jî ew dişopandin li gor xwe pirtûk û nirx û prensîp verger dikirin û mixabin nifşê me jî bawer biyawî fedayîtî dikirin yek du kek Ömer dixwazim nîzê bikim tiştê xweş gotin êdî biya min jî dixwazim nîzê bikim ji pêwendî bêtir dibe êdî em derkevin rê lewma min serî de min got ku têgeh yani kavram o li Tirkiye Bakurê Kurdistan teyber jî bi destê dewletê pêda bû ku têgeh kuştin ew jî êdî bi me pêde bû yani Ankara dikujî yê me jî ew mîratê têga digêjînin me mesela sê mehberê min gotibû têgekî me heye ku li ser Sikratê ye yani mir û dimrî çi bû ew Kongra Netewî bizanebûn tê holê tînin holê paşê nixaş dikin paşê mesela wek mînak ez bixwe min serokwatiya îhada Amedê jî kiriye dibêje ki îhade jî delegasyon e kesk jî delegasyon e yan jî min nizanim Konfederasyona Dîskê jî delegasyon e başê çi alaka Kongra Netewî Kurdistan û kesk û îhadê yan jî heta xwedê em stramî werbêjin LPGî heye yek du însiyatîfê yan jî reaksiyonê sivîlî kek Ömer dikarin rast e bi min jî pir rast e loma ez dixwazim carna tenê prensîpa bêjim lê bi nav jî kir ew jî hatin kuştin 4 sal berê mesela giring bûn îniyên sivîl giring bû ya jî pêşandan hebûn giring bûn ew jî kuştin hat kuştin em ê werbêjin yan jî pir ne zehmet e hêsan e divî bîst salî de binêrin ji jor ji 2000 û vir de ber vî îro de werin parlamento hebûn kongre hîn jî heye navê xwe datîniya mal kongre digerî însiyatîf hebûn saziya hukuknaza hebûn saziya Mamosteyê Kurdistan hebûn înstitût hebûn akademî hebûn hîn jî henin lêkolîner ya jî bi navê lêkolînerên stratejîkê Kurdistan hebûn hîn jî henin hemû têk çûn yan jî êkumanin li dijî hişmendiya Kurdistanî dixebitin Bana bêş çavên min goya ne pêwîst e ku em Amerîka jî veke bikin giş xuyanin ha pirstekek nûşîrevan niha ku wek bi nav bêjî Partiyê Kurdistanê kînin wek xwestin kesê gotbêjin Partiyê Kurdistanê henin sê çar pênc lê wek ku bêjîkî li xadekî henin em li kunin zehmetiyê me henin ez bi xwe hekû nekevî reklamê kek Ömer jî got ez bi xwe jî bêjim ez xebatê pakê bi nirx û bi hêvî dibînim dîplomasiyê me hemiye henin êwan jî henin dibe em dest bidin bere heke qesta kek nûşîrvan yani çima kanûn müsaade dike ku ne Kurdistanînin
شبركو إيدي دنيا بتشوف بيه مبدود شوبين دكتورة مديادا وجواكي ده دبي أم فجر نصير خباطة لقال شيء وخباطة إلقال شيء أما وقت متنه وزباورم حمو دم دوران كردستان وكردياتي مظانا بجي آنين أم زانم كوتشيه شبرويكي از بجيم كي كعمر جيجو شدري بارتي بوني تبلوان لقلوان نلببل إنسياتيف بلاتفورم اكسبرت زانس يعني ديكوليفان ديروكزان بوندي aristokrat کسی وندابوی کسی کوچبر دیاسپورا دبی هیچ شیمه لسر وی ام بکابین لو ما حوال کی دارا بنابه دارا پرسی راسته اجی دوی باری دم هدی ام شو پسیکولوژیا 40 سال بری درکون بری خو بدن پیشیا خو شبرکو من ترید جیگوت دولت از نها باش امینم کو پرتا کرد شخور آماده دکه آماده کریجی از نخوازم اما زیبیجش برکو بنابه جامعه دا دما کو ایمالی گوت که سلاوی من ارتولو کرشچی کن برا بزار بی که از این صدفا لسیهین سر خطا دو گنچم او زانی پاشه هدک هات آوا کرن باشه از به خطا نمر بازاری سر بلندم از به خطا عقید سر بلندم از به خطا مامی رش سر بلندم از به خطا عثمان صبری سر بلندم از به خطا جگرخوی سر بلندم از به خطا قاضی محمد سر بلندم از شما به خطا دفگن سر بلندم هرچی خو از واناسی دکم ام لگل هوی جی او شر خود دکن او بگوتنا وان دبیجی که ترکیه کی سر بخواه کومبیناتی وان ها شعوده فرمایه از بوان نسر بلندم بلکه از بوان را به هفربم وقت جيران وقت مروف دنيا حمو مروفايا لي وقتا قبو سياسات ولا تيمن قلي من افكسيكو من جماعة ازوان سربلندم واز ميراتا وميراسا وسربلنديا واكا سانامم واز شوبكر وشوباجي وانكا سانامم كرمكن باشه سپاس که ما مستیجه ساعتت خوش به از ود گرم سر ما مستا عمر اوزن ما مستا کرم آخرا به گوتن خوین داوی شیروه خود بر هفدو دا بینن به لباکوری کردستانه چه بکن کو در فته که رخصانیه که اینگه اینسیاتیفه که سیویل برا چه ببه یعنی شو به رخصان و به پارتی تجربه خلاص نابه نممکنه گله کشی خالد دانی زمان بله بشتاردبیم راستن از بیاد کارم بیجیم مثلا پارتی که هی گلو حتی دما ایرو کاری بونه نو خدا پلاتفورما که هفش چه بکن مثلا جهامی پارتی پیکاتی پلاتفورما نویسکارن کرد آن پلاتفورما حقوقزانن کرد آن جبو چاپامنیز بو دامزاندنا سازیه که چاپامنی هم خباتک پیکانی نه اما کار پارتیانه پارتی دوی بربهفدو به یک دو جدر بای پارتیاجی ای وکمه دکارا پیشنیارا پیشکش بکن آن لیکولین بکن حوالا که تازه پرسه که من خواند بساطه بیشه دوی ده مستملکت ها خبات لگال نابه دبه گلو بگه دونزی ایلونه باکوری کردستان نه مستملکه بود تدا خبات لگال دبو و دولتی جو کردستان ود کشیا تن لشکر پولیس دولتی بود ایرو همه باکوری کردستان میلیتاریزه بیه ها یک دویمین گلوش در بای لگالیتی ایلگالیتی در فتح خواه هی یا نه لهر داره موبس خمره هنه هر داره دیگه با بیگه هر کسی دا موبیله که هر موبیل که آجانه که یک و لهر داره هر اون سر مرا دور پیش دیکن و بای ایلگالیتی جنابه و دمه چه ده با جبوی کو جخادا نفنتوی جی آلیکاری بیتا سندن ده هندر دا اپوزیسیون اکی گرسایی چه بر او جی دوی پارتی بربهف گاف وابجن او پارتین باکور جدر و هدپی از بقاسی که پروگرام وان آگادارم همه ما فی چارنوسی خسته نبود روزا بخواه ای باشه
Gelo ji bo mafê çarenivîsî çira bixwe nav hev da bir platformek hev verçênak. Duyemîn hevalekî destnîşan kir ez dixwazim ser pirsgirêka Aleviya qasê 5 deqiqe rawestim. Na Alevî دو دقیقه وقت هەیە کەرەک fenomenekî Kurdistaniye. Bir Kurd dibêjim. Ji derba Kurdistanê Alevî nîne. Duyemîn sazî û dezgeh Aleviyê heyî mafê Aleviyan naxwazin. Metirsiyekî mezin heye di nav 20 salê de. Ev sazî û dezgeh Aleviya Alevîtiyê biqedîne. Ha Alevî yek tiştek dikarin bikin Aleviya Kurdistanê. Sistemekî federal an qom federal biparêzin. Ji bo ku dema sistemekî federal çibe Dersim valiye Alevi tayin birêve dibe. Ovacı kaymakamı Alevi birêve dibe. Alevi van tiştana naxwazin. Çi dixwazin? İşte diktatörya sinbe karker dixwazin. Ya nizam bira cami bên girtin. Bira nizam Müslüman ava bikin. Ev ya ne dixwazin Aleviyan. Alevi ji bo xwe tiş bixwazin, ji bo Kurdistanê tiş bixwazin. O pêşdatî çi. Ev tiş ji bo êzidiya jî wisa. Na Kurdim Alevi me. Kurdum ezidime, Kurdum Müslümanım, Kurdum filan aşirim. Yek nasame hevveş eye milli, vak sivane, nasame nasyon, milli. Hami dünyayı da usaye. Az Almanım, protestanım, Almanım evangelişim, Almanım katolikim. Milli Alman sivan. Biz de nasame tali yani, duyamin. Yani nasama mezhebi heye, nasama dini heye, aşiri heye, mesleki heye, hatta lobiya heye. Psikolog dibêjin sosyolog, dema nasama milli, vek nêcî pîvazê hesibînin. Esas neyê girtin referans, nasameyê din di nav xwe de şerûdin. Yani nasama yek husumetê pêşkêşî nasama din dike. Hemî bi hev re dirizin. Ji bo wî dibe bi nasama milli ve xwe bidin girêdan. Pişta mafê xwe nasama duyemî biparêzin. Gelek spas bu hemî temaşevana bu amadekarê televizyona Çarpel. Selam spasî xwe pêşkêşî vekim. Spas mamostey Delal mala ta ji bo şîroveyê te ji bo nêrînê te dewlemend kir. Em gotinê dawê ji ka xalis jî bigirin pişt razê xatirê ji temaşevanê me hêja bixwazin. Kerem kekek xalat. Gotinê xwe dawî. Spas. Ejî serkeftinin û berdawamiya Çarpel tefa dixwazim. Hêvîdarim vî hawî jî berdewam bike yek. Duyemîn gelek însan di xeta millî de wek berpisyarî ji her rengî û ji her çînî û ji her komî bikaribin beşdar bibin, nêrînê xwe bêjin. Sêyemîn serî de jî min gotibû hinek duwarê akademîk ev cî hêvîkî min e û pirtî jî xwe bigînin nivîşên nû ku bikaribin kan cîhana wan çi ye, cîhankî çawa kurdayetî dixwazin, bi çi hawî difikirin, para navbera me û navbera wan çi ye, em di ku de dikarin alîkariya wan bikin, ew çawa dikarin vî hêzî xortir bikin ji ber ku em para navberin, piştî me ewin bedawiya me. Sêyemîn divê êdî wek bigo bi rastî jî ez wek şexsî bi xwe amade mim ku em dakevin qada. Qisa me bi qada ne ku em yani proso vesaire yani em hebin. Niha wek felsefîk me nedikarî hebûn û nebûnê şîrove bike. Hebûn erê em henin dê wek siyaset qala bakur dikin mixabin em tunenin dibê em bikaribin wek me pir got platform, inisiyatif, sazî, plan sazî, tevgerî, tevger xwe bigîn hev o em vê rêya xwe teslîmî niv şênû bikin. Spas û serkeftin. Baş spas keka xalat mala ta jê bavê bi nêrînê xwe pêşniyarê xwe bername ve dewlemend kirin. Spaşîkê mezin ji bo temaşevanê hêjan bi nêrînê xwe pirsê xwe û bi disoziya xwe bername ve dewlemend dikin. Em spasdarê wan in jî temaşevanê hêja. Em hatin bernamekê vê hefteyên dawiya wî jî. Heta bernamekê dinê ku xatirê xwe ji ber nexwazin li Bakurê Kurdistanê em bixwazin naxwazin em warê siyasî warê rêxistinê warê civakî de gelek tevlî hebûn têkçûn heye û berwajî heye. Ji ber wan tişta jî em piçekî hinek jî bi zindî bimînin bikaribin
برسیب وان تشتا ببن واره تندرسی دا جلبه گلک ام خو مقاطبن راست ام گوان دی حظ دکن ام آلیکاریه هفدو دکن ده شینو معتمداتین با هفدو ایشو کلمه خو پاروا دکن لجبیر نکن اگر ام لسر پیا بمینن به صحت بمینن دا کو بکاربن آلیکاریه هفدو بکن به هر شوی ده جواکه ده همو واره ده جبر وی سدم خایج خو هبن مسافه خو بپارێزن ماسکی خو بکار بینن و جنخوشی دور بکبن کو دا کو بکاربن روزکی روز این خواته که کرد و کردستانی لواکوری کردستان اونو همو پارچکان کردستان به سر بکبه به هویه کردستانی سربخه آزاد و یک گفتی سر آخا باو کلام ببینی خیر و خوشی دا حتی برنامه کده